Belê temaşevanê ja kuştina û şehîdkirina em şên bîjîn ya van hawlatiyên ji ber ku hawlatiyên bêguneh bûn bo bêguman çareseriyê bo seredanê seredana Tirkiyê kiribûn ji wana bêguman Hecî Ehmed Bêzelî di gel dayika wî di heman dem de Hecî Abdullah Mamîsî û di gel hevjîna wî û di gel kiça wî bi awayekî gelekî hovane hatibûne qetilkirin. Evî jî karvedan ser astê navxwe û li ser astê herêmî jî li pey xwe anîbûne. Bêguman karvedanên cidî jî li ser astê dam û dezgehên fermî yên Herêma Kurdistanê jî anîbûne. Êdî rêrewên vê dadgehkirinê bi vî awayî gihiştin cezayê heta hetayê ya zîndanîkirinê bo tohmetbarên serekî hatike xwestin. Yek ji wan kesan ku rewşê ji nêzîk ve dişopîne û nûnerê her du malbata ye Berêz Herbî Celaleddîn. Ew nûnerê her du malbata ye ku di çarçovê vê tawana hovane de hem birayê wî û hem dayika wî jî hatibûne şehîdkirin. Hey Celaleddîn demê te baş be. Êdî ev rêwrewa ku heta vê gavê derbas bûye şêwazê dadgehkirina tometbaran. Gelo heta çend dê ya bi dilê we bûye? Hûn vê biryarê çawa texmîn dikin yî çawa hildisengînin? Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, kak Hekar besekin vê tindek wêneyekê baştir bide me evî babetê henê. We diyar e peyamnêrê Kurdistan 24 dîvçûneka vî babetî kiriye lê di heqîqet de babet bi vî şêweyê heye ku dadgeh tanoke dest pê nekiriye. Dadgeh 27 î heft bi aneya Xwedê yekem dadgeha evan bikuj û tawanbaran dihête kirin. Tiştê peyamnêrî amaje pê kirî yan jî ev zanyariyên li key Kurdistan 24 belave bûyî ku di rastî de her eve ye fi'len dawakarê giştî ku savcî dibêjinê ev dawakarê giştî henê dawetname an raporta xwe piştî tehqîqatêt emnî û tehqîqatêt muxaberatî evê dewleta Tirkiye em nizanin ka bi dîmayek hatine yan jî bi dîmayek nehatiye bes rê daye dawakarê giştî evê dawetnameyê tehwîlî dadgehê biketin da rêveçûna murafeatê dadgehê jî bihêne encamdan. Ji ber hindê dawakarê giştî ev raporte tehwîlî mehkemê kiriye û tehdîda roja êkil 27 heft hatiye destnîşankirin. Dibîtin sîstemê qanûnî yan jî ya ya Tirkiyê de bi vî şêweyê heye ku dawakarê giştî wî mafî dete xwe pêşniyar biketin ku ev sê tawanbarê tenê Diviya bîtin eqsa siza ku eve ye bihêne muebbedkirin. Digel tawan hindek tawanê dî jî wekû amaje pê kiriye di qanûna Tirkiye de ka kekerekirin bes vêt evê pitir wazih bike. Her kesekî diziyê biketin ji navbeyna 10 sal bo 18 sal 19 sal zîndankirina hey. Bo kesekê ku kuştinê biketin eve babetê muebbediyê ye. Ku bi mixabinî ve babetê sîdaredanê tê de nîne ku ev yekî ji daxwaziyê me ne û daxwaziyê her hawlatiyekê û mirovekî ne ku ev tawane henê divêtin viyaban li nefsî mewqi'ê hatibane sîdaredan nehatibane dadgehkirin bi şêwazê muebbediyê. Lê ya dirist her ev ye ku dadgeh dest pê nekiriye, biryar ne biryar hatîne dan belkî pêşinyar in ji lawê Dawakarê giştî ve li ser vî babetî hatîne dan. Belê kak Herbî êdî bi vî awayê nûçe derbas bû. Spas bo vê serrêzkirinê lê ya girîng me careka dî ev babet azarande ve bo raya giştî. Ev dadgeha li meha bêteke tu dibêjî dê bi rêveçî dê li kî ji bajarî û li kî ve dê rêveçî gelo? Kak Hekar, yanî felen cihê rêz û teqdîrê ye bo bo Kenalê 24 dîvçûna babetekî girêdayî bi hawlatiyên Herêma Kurdistanê ve, hawlatiyên vê axê ku bi şêweyekî gelekî hovane hatîne şehîdkirin ku ev e babetekî giring e ne bes dezgehekî ragihandinê wekî Key 24 xwe xem bi xem ve ev babete wergirtiye cihê rêz û sipasiye li def me wekû her du malbatan, def wekû hawlatiyan jî belkî Em li çaverê ne, ev e em em çaverê ne wekû dezgehên Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ka çawa li destpêkê bi germ û gurî li ser xet bûyne, bi heman şêwe çavdêriyeka dirist, dîvçûneka dirist li astekê berpirsyarane hikûmraniya Herêma Kurdistanê di nav berpirsên deselatê her du buwara de Serokatiya Herêma Kurdistanê jî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê mueseseyek hebît bo dîvçûna evê keysa henê ta bigehte ser arasteyê wê dirist bo sizadana wana bo diyarkirina encamderên heqîqî bo evan tawanbarê tenê ku bi rastî jî eve daxwaziya me ye û em ê hewl deyn ku careka dî ziyareta van muesesatê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikeyn diristehî careka dî hêz Belê, belê kak Herbî ez tu dî pêtir behsa vê pirsê kin lê ev dadgehkirina dê kî ve birêve Bahaneyê teyên kak Hekar ew Ev dadgehkirine dê li Mardînê birêve çîtin. Li bajarê Mardînê bi îtîbar mesreha cerîmê li wêrê ye, dadgeh li wêrê ye û dawakarê giştî jî herê li wêrê ye. Bi aneya xwe dê li 27 ê heft ev dadgeha yekem daniştin dê li wêrê hête encamdan. Ev dadgeha henê. Weko me malbatan du du parêzer bo vê keysê girtîne bes ev keysê henê pêdivîye bi îşrafeke hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin çunke em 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 ji bîr nekin evro welatiyê wana li welatekî diyê tatîne du aîleyê tatîne qirkirin yanî evro îbada du mala kirî 5 kes li van xêzanê tenê ku semyanê wana bûne bi şêweyekê dirindane muhteref Ku ev e ka çawa bû me wekû malbatan bû wekû hawlatiyê Herêma Kurdistanê heta nûke jî çaverê ne. Ev xeberê hewe hewe çawa seh kirê li evro li Kurdistanê bû za cihek bi îtîbar xelkekî întîzara ev dîvçûne Belê belê kak Herbî bîra min tê dema ev tawana hate encamdan. Piştî van rêkarê te yê Belê me xwe me xwe romal kiribû. Întîxabata û yê tifeyavanata ev ev Belê, me me bi xwe ev ev bûyera romal kiribû. Yekî ji nexweştirîn bûyer bûn ku min romal kirî. Tu dizanî jî xelkê deverekê ne. Ji malbata û ji malbata Hecî Abdullah em nasîn çi malbatên hêja ne, malbatên bêzirar in û bi çi awayekî hovane hatine kuştin heta karvedan di nav raya giştî jî dirûst kiribûn. Te behsê dam û dezgehên Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û digel we jî wekî malbat heta çendê hîn beşdar in ji rêrew û prosesa bêdadgehkirinê û birêveçûna vê keysê gelo? Yanî wekû em wekû malbat her du malbat bi erkê xwe rabûyîne bi dîvçûna vê keysa henê taybet bi girtina parêzeran û herwesa bi qestkirina dam û dezgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê li vêrê herwesa li aliyê Tirkiya jî em ê li dîvçûna vê keysê dikeyn bes wekû malbat kafî nîne evro dîvçûnê biketin lewra em dixwazîn Herêma Kurdistanê wekû hikûmet Fermangeheka destnîşankirî hebîtin hemahengî digel her du malbatê me bihête kirin, de em bişin diristahî evê keysa henê wekû sizadana van tawanbaran bigehte encamê di xwe yê diristane û wekû heqîqet jî bo raya giştî û bo xelkekî evro hemî çaverê ne. Destpêkê were hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî muesesatê di xwe ve bi germ û gurî li ser xet bûye. Lê ji ber wan ehdasê çêbûyê li Tirkiya em dixwazên hikûmeta Herêma Kurdistanê belkî li ser xet jî bît bes em hez kên ev tewasul û hemahengiya çê bibîtin de em bizanîn Ka rêkarên dîvçûnî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê li çi ast de ne, geştîne çi qonax, belkî em jî harîkar bibîn gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê temamkerên yek bîn evê keysa henê diristahî ser bigirîtin bi kuj bigehne encamê di xwe yê heqîqî tesahil gel vana de neyête kirin çikî hawlatiyên welatekê ne me bawerî pê nîne herwesa em ji bîr nekeyn evan malbatê te evê xudanê di van bikuja muhamî jî bo keysa xwe girtîne kewate musirrin dîfakirina evan tawanbarê te eger Eger li her welatekî bû, li her cihekî bû ev ev bikujê tenê kes û karê wan dahên teslîmî xwedana ken da bêjnê ya qurbaniyan ken da bêjnê werin wana bi xwe vana kawe çawa vê bikujin belê ev rû muhamî bû girtîne lewre daxwaziyekî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn ku em muteekidîn dihête ser xet et et nûke da ew e dîvçûneka cidî ya vê keysê bihête kirin heqîqetê diyar keyn layenên Pişt vî tara Belê Kaş Hebî, ev serastî ye hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hikûmeta Iraqê ye, Herêma Kurdistanê jî beşeke li hikûmeta Iraqê. Hikûmeta Iraqê berpirs e ji parastina serwer ya vî welatî û xelkê vî welatî û li derve nûneratke vî welatî dike bi awayekî fermî. Wezareta Derve heye, Balyozxana Iraqê li Enqere heye, konsulxanên wan hem li wê herêmê hene ku ev tawanê li hatiye encamdan. Gelo tensîqatê we û peywendiyê te digel dam û dezgehên Iraqê li ser astê Wezareta Derve, konsulxana bigire heta balyoza Iraqê li Tirkiyê çi bûye? Bi heqîqet mewzûê girêdayî bi Iraqê ve em hemî welatê Iraqê dizanîn bo hawlatî û bo serweriyê û bo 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 van keysê tenê ne li astekê pêdivî ye. Eger em bijîn her huzûr nîne di vêrê de. Ez behsê wê wê xalê nakem ew şeva ew şeva bûyer çêbûyî sefaret û nînerên sefareta wan li defmel li musteşfayê amade bûbûn li cihê hedesî bes piştîngî hîç rêkarek ne li ser astê hikûmetê ne li ser astê Nînerê li Bexda bi vî awayî çi pêngav nehatîne havêtin. Lawa me her bawerî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ev keysa hene çunkî hawlatiyên vê herêmê Herêma Kurdistanê wekû wekû dewletekê teamulê digel welatên eqlîmê tête kirin. Qenaeta min ev babete babetê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Em hawlatiyên vê Herêma Kurdistanê ne. Ev herême ye ev hikûmete ye divêtin evê keysa hene bi xem ve werbigirîtin. Lawa ev ev pêngavê di rexê Iraqê ve ne li astê pêdivî bûyne û ne li ser xet in. Lewma em dixwazîn ev keysa henê xaseten babetê dadgehê û mehkemê de hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî, bi hêztir, bi rêka mueseseyek ya destnîşankirî ku em bizanin ev çi cure mueseset e ya ya dîvçûna vê keysê diketin. Lewma ev yek daxwaziyê me ne ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û tu aneya xwe dê de me li bere ziyareta dam û dezgehên hikûmetê jî bikin ser astê Serokatiya Herêma Kurdistanê û astê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev ê daxwaziyê cidî bikin nûke ew wext e ku tu biçî Belê belê kak Hebî we bi xwe daxwaz kiriye we hûn seredana van dam û dezgehên hikûmetê kiriye. Ku ev wek weke tu dibêjî ev hey'e bête, ev lijne bête pêkînan çavdêriya rewşê bête kirin. Me ev daxwaziye taban me ziyaretê dam û dezgehên ser astê herêma yanî parêzgeha Duhokê kirîne. Bi mixabinî ve bi wî astî pêdivî zanyarî li def nîne yan jî heta diyar nîne bi çi şêwe dê teamulê digel vê keysê kin. Belê me ev pêngave li ara daye ku em li seredana hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin wekû Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rê bide me ku em ji nêzîk evê keysê wisa bo behs bikin ku êdî dem hat Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser xet bîtin bo vê keysê. Ev haletê nexwazrawê Tirkiye ku zîlzal û feyavanat û helbijatin êdî bi dîmahîk hatiye ev keysa henê belkî em bişên li arasteyê wê dirist de bibeyn. Her wisa me me yanî wekû wekû peyameka ya ya ciddî ji rexê me hel bo her du malbatan jî. Ka çawa ev xelkê hemî li ser xeta bo vê keysê, ev xelkê hemî yê yê dilnerehet e bo vê keysê, ev peyama me he bo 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 raya giştî piştrast bin ev keysa hene heta axir lehze jî em wekû malbat, wekû daxwaz jî ji hikûmetê dikeyn em dê li ser xet bîn ku ev keysa hene bigihte encamê dixwe heqîqeta vê bûyerê diyar bibîtin, destên pişt re diyar bibîtin da çi kesekê dî negihte vê tawane henê nekete evan davêt henê û her wesa da xîna vana belaş neçît da dubare nebûn peyda nebîtin em lewanê dibêjîne xelkekê em narawestîn heta em vê keysê dibeyne ser rêka wê ya dirist. Çi pirêka me wekû binemal pirêka muhamî me girtîne yan pirêka hikûmeta Herêma Kurdistanê ku wekû daxwaziya me ye li ser xwe dîtin û etmînanekê di xweşkevîkî deyne van hawlatî hene. Yekî ji wan tê gotin ku du kes bi tometa vê tawanê li Kurdistanê hatibûne girtin. Gelo çarenivîsê wan çi lê hat, çawa hatine girtin? Piştî hingî jî xelkê Mardînê û xelkê wê deverê gelek mucamele kir, seredana we kir, got ev kesa tawanbar in û êdî nizanin çi û niha tu dibêjî dîfaê lê dikin û muhamî bo girtine. Yanî hîna bijînê çima gelo van qetil kirine, li xwe mikur hatine, îtîraf kirine, rewş bi vî awayê û çawa niha bi awayekî din teamulê dikin? Ev e cihê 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 serencê el def me jî wekû her du malbatan demê me gulê boyî wana muhamî girtîne. Em nabêjinê mujtemeyê Mardînê û û Nusaybînê û xelkê wêrê bo berevanî lê kiriye bes ew her du malbatêt wan kes û karan ancî Malbatên wan tawanbar û bikujan rastî cihê li bin pisyarekê ne, bin pisyareka mesûliyeteka civakî jî dikevin çukî wextê bikujî xwe muhamî bo digirê dikeweteyê misir ev aîle hemî piştevanên vî bikujî ne. Ji ber hindê cihê pisyar e û cihê serenc e yanî tedaîyatêt îçtîmaî jî ser wan xêzana dikevîtin. Lê eger em em bihîn em na tohmetbariya mujtemeyekê nakin ku ha wextê seredana me kirî me rêz lê girtiye me neviye ev Nesîcê îçtîmaî yê her du welatan têk biçin rêkeyeka bi hezarehan xelkek tê re diçîtin, berpirsyarane me teamil gel evê keysî girtiye, me rêzê li wan rêkarêt tehqîqî yêt muxaberatî girtîne li wî rex û li vî alî jî. Heta li vêrê li Herêma Kurdistanê li Duhokê jî kak Hekar te pirsyar kir ev kesê tatîne girtin ne du kes bûne belkî sê kes bûyne. Bi mixabinî ve xeberê berdana her sê kesan li Duhokê jî hatiye guhêt me. Em nizanîn ka ser esasê çi hatîne berdan, lê daxwaziya me her du malbatan ew bûn ev her sê kesê te nehêne berdan, biçin et keysa tehqîqî ya Tirkiye de. Madem li vêrê eger eve bêjin çi destê me de nîne an jî çi tişt me tehqîq ji vana ne dest me neketiye, temam neberde bît evana belgeyek vê hebîtin bo bo mehkemeya Tirkiye ya girîng bitin. Me taleb kirî evana teslîmî dadgeha Tirkiye bikin. Ji ber hindê ya dirist ew e ev hawlatiyê tenê Eger berda bin jî teslîmî welatê Tirkiye bête kirin. Belê, belê, spas kak Herbî bi hêviya serincatin balayên peywendîdar geştî bî. Ku cîhet û piştevanê wana bûne. Belê, li ser astê hikûmeta Herêmê, li ser astê civaka heta ser astê Tirkiye jî dam û dezgehên wê yên peywendîdar bi vê keysê. Herbî Celaleddîn êkiş enku nûnerê her du malbatên qurbaniyan yên ku ew rewşa ku li Tirkiyê bi serî hatibûyî temaşevanê ca li Mardînê Hecî Abdullah û Hecî Ehmed. Spas kak Herbî.